Ji ber têkçûna rewşa mafê mirovan ji destpêka şoreşa Sûriyê û heta niha gelek rêxistin ji bo tomarkirin û parastina mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê hatine avakirin. Yek ji wan rêxistina, Rêxistina Azadî ya ku serokê wê niha mêvanê me ye, Rêxistina Azadî ya Serbixwe ya Parastin, Parastina Mafê Kurd yê Mirovahî li Rojavayê Kurdistanê. Mamoste tu bi xêr hatî. Destpêkê em ê li ser rewşa mirovahî li Rojavayê Kurdistanê bisekinin. Hûn wek rêxistineka mafê mirovan, mafê Kurdan yê mirovahî, rewşa mirovahî li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? Spas dikim ji bo mêvandariya we. Li Rojavayê Kurdistanê, li Kurdistanê Sûrî, yanî ji wextê ku şoreşa Sûrî dest pê kiriye ew bûye sala yegemînê ne tê de şûnde em dibînin û wekî ew ê cema heye, şek cema heye û cinetsî de dijî Kurd, Kurdê Sûrî çêdibît. Destpêkê de gelek rêxistinî çêbûn, hatine qeydkirin, hatine civakê xwe ew kirin belê Quwat nîye helbet yanî ya Salhîn rejîme yê Beşar Esedê yê ku ew nake yê bera wan dan karîbûn bera wan din yê ku xwe karîbû bi canê xwe derkevê yê dî jî hinek girtin hinek jî îxtiyal bûn hinek jî yanî kuştin ne nehiştin ku li wê dê ku ti rêxistin bixebitê xebateke xebatekî li gor merhela ku tê xwestin yanî berî her tiştî çavê çavê însanê kurd werê vekirin wî bidê naskirin Çi mafê wî ye, çawa, çi çi rengê qanûnî, çi rengê duwelî karê ku dengê xwe bigihênî û dawa mafê xwe bikê. Mafê mirovanî ku digê heta ku wextê ku civaka kurdî bi yek dev, bi yek deng bêje bê em dixwazin serxwebûna xwe gereka em bigihêne welatê dinyê, bigihêne heyetê hikûmî yê duwelî ku ber vêya rabin. Ji esalîbê wan nekê ku ew dikin. Yanî mesela em dibêjin cînetsîd Serê 100% belkî ew wesaîq, delîl destê me de nehatine ne belê têne hevdu di di şibihê de weke ku em bêjin yanî li wa ye. Yanî ciwanê me 14 sal in, 16 sal in, 18 sal in diçin têne revan têne revandin diçine şer. Yanî wana ke direvînin dibine şer. Ev e yanî yanî ti ti meselê wile tê tune ne xeyrî ku em bêjin ku kuştine ji milet re. Yanî însan yek jê berî wê nek berî her tiştê însan li gor li gor mosîqê diwelî bi yanî gereke bi bi raya xwe, bi peymanê xwe, bi qerarê xwe, bi ewê xwe ya herê şer ya neçênî ew neke îxtiyar dikê. Ev ya li vê din û ev neke diravînin dibin. Milet tê tê ew kirin tê revandinê. Berî demekê belkî qenala we bihorkim ya ya yekemînê bû wextê ku teqandinê di êvara Newrozê de çêbû ev ya di dinê tevî dihat xuyakirin êvara Newrozê bi şeklekî cemaî milet kuştin. Milet kuştin yanî ev ya ne 72 heger 80 însanê ku şehîd ket di êvara Newrozê de ev ya derbek bû inu çi inu kurdî kurd û kurdîtiyê li vira em naxwazin tune ne. Yanî we di rewş Rewşa ku ku em munaqeşe kin yan em bidin û bistînin in wela ma heqa xirab e rewşa mafê mirova li Kurdî Kurdistana Sûrî ez bawer dikim em gereke gotineke dî bêjin. Em bêjin heta kuja derecê em karin îsbat kin in cinetsîd ginetsîd dijî Kurdê Sûrî çêdibît. Ji ber ji destpêkê heta niha serê 50% hin dibê 60 ji Kurdê Sûrî derxistin ji derî welat. Li wê dê nisba dî yanî heta demografiya Kurdê Sûrî tê guhertinê. Belê hûn binpêkirina mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê hûn bi hemû şêweya hûn hûn dişopînin. Çi koçberkirin bê, çi revandin bê, kuştin bê. Tabii, tabii, tabii. Em wana ki hemikî em di dijî ve ye hege pirsa te va bê em dijî we hene em va va esalî be jî li gor li gor îmkaniyatê me muheded dijî ne bi hemikê re gelek munezemenî hene yanî wek wekî grûpa ne di hindir û de ne bes malesef em ji ber te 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 demokratiye te ew serbestî tê tune ye ku ku elenî bixebitin em me serî dixebitên ji bo tewsîqa va neke em karibin bidina heyê alemî ji bo ku muhaseba vaya bibe ji bo sibê miletê ku derketî karibin vegerin. Yanî tê kuştin milet. Belê, binpêkirin ya mafê mirovan li Rojavayê Kurdistanê heye. Rêxistin ji ber wilo tên avakirin ji bo parastin rêxistina we jî rêxistina azadî yek ji wan rêxistina ya serbixwe. Em dixwazin zanibin rêxistina we çi ye, çi karê pêşkêş bike, çi karê bike ji Kurdê Rojavayê Kurdistanê re? Rêxistina me em. Berî berî her tiştî li derê ku em digihên wanakê em wanakê wek tewîye dikin. Didine didine naskirin mafê wî nakê çi ye ça çawa dikarê heqê xwe bixwaze. Yanî wextê ku însan nizanibê yek, du, sê, deh çi heqê wî ne yê ku yê ku welatê dinyayê tevî heyatê du umemî hene hîmayeta vê dikin heyê diwelî hene dikin nikanê bixwaze tiştekî yanî dimînê cihil çavgirtî. Em wêya dikin. Ya di dua em wekî wekî mesela qanûnekî wekî muhamîkî ku tu herê cem yanî edvokatekî dibêje dibê ev qediya min ew e. Em tewkîla ji miletê ji miletê xwe çê dikin ya ez dikin ji me re dinivîsînin. Ji bo yê ku boya em derkevin Heyet Mutehîde de. Em derkevin mahkeme. Mesela niha cera ceraimê ku ku têne yanî mesela xwîn xwîn rijandina ku bê sebeb li Kurdistanê Sûriyê hatiye rijandin, em tewsîq dikin ji bo em bidine Mehkema Cinayî Dwelî. Belê ji bo hûn tiştê ku çêdibin hûn bigihênin rêxistinê navdewletî li yê tiştê ku li Rojavayê Kurdistanê çêdibin ji binpêkirina. Rêxistina we serbixwe ye. Çawa serbixwe ye? Êwa bingeha wê bawer im li Mosko ye. Li Mosko ye rast e. Em bêjin dema we ji ku derê ye? Dema me ne ji tu derê ye. Dema me şexsî ye. Yanî heşt sal em dixebitin weke dama madî qesda we ne? Belê. Belê dama madî. Her rêxistineke dameke madî jê re pêwist e. A pêwist e. Şirketeke min miqawelata heye ez dixebitim û dama madî ya rêxistinê dikim. Belê li Moskoyê dema we ava kirî rêxistin ji tu aliya çi ji hikûmetê bê çi ji aliyê rêxistina bê tu alîkarî ji we re nedihatin? Na. Belê ew niha li wir maye yan we Na heye heye. Du bajar e. Bajarê Eryol û bajarê Mosko. Li her du ciha em mewsû yanî qeyda me heye em dixebitin em resmî me teref in. Munezematê dî ez karim bêjim jî malesef yanî li wilo ewek çêbûye di nav me kurda de yanî ez alîkarîkê bidime te divê tu peymanê min bikê. Gelek rêxistin hene girêdayî ne bi cihên siyasî ve. Em ne girêdayî ne ji wê me gotiye em serbixwe ne. Armanca me ya ku em tê de dixebitin em tabî herekê me siyasî gelek in xwedê wa zêde kir yanî her roj jî kên dibine çend parçe ew dibin zêde dibin ne ne yanî ne ne ji heqê me ye em te tedexulê bikin illa wextê ku bi sebeba karê wan ê siyasî întîhaka yanî hiqûqê me yê mirovaniyê yanî mafê mirovaniyê kurdî çêbûye demekê em jî kê em ji ber me ev berdaye sukra xwe. Belê ta niha we çi kar kiriye li ser wê erdê çi karê we çi çalakiyê we hene? Nedwatê te wê yê ne em dikin didine naskirinê em mektûba li gor wextê ku de wesaixê çi dijinê delail yanî ew ê mewsûq me re çêdibin em mirfeq dikin bi mektûbê xwe yê îstinkarê re em dişêne ji Hey'a Umem Mutehîdê re em dişêne Cemîya Alemî ya Hiqûqil Însan re û danûstandinê me bi rêxistinê dî re hene. Em bengeha xwe niha li Kurdistanê Bakur çêdikin ji bo em li wê de jî bixebitin û hêdî hêdî niha piştî ku ya Kurdistanê Bakur me ew kir li Îranê jî kêm dixwazin ew Karê we wê di çarçoveya Kurdistan li Rojavayê Kurdistanê de bê yan jê wê Na her çar parçe Kurdistanê de. Di destûra me yê azadî de me daniye û em û hikûmeta Rûsî yanî destûr daye me ji me re sediqandiye semihandiye daye me li heremê jî kê niha yanî muwafeqe dane me. Tê de nivîsandiye wadih yanî bê bê tixumam em paristina mafê mirova dikin kurdê te dî Seyîk Spî ku kurd parçe parçe kiriye kurdê cêwa nake ji Sûriyê kurdê Iraqê kurdê Îranê kurdê Tirkiyê. Belê Raed Hisên Serokê Rêxistina Azadî ya Serbixwe ya Parastina Mafê Kurd yê Mirovahiyê ku tu bi me re bûyî li stûdyoyê gelek spas. Spas xweş. Ez dixwazim bes Yek gotinê bêjim. Yanî ez dibînim şaşîtiya şaşîtiya ku em em dest pê dikin gelek çûçik in we xwe jî gotim bê bê ewî nirdê de belê tewîya em gihandine vê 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 dereca ku miletê me niha yanî şibe genetsîd pey wê dibê. Yanî gereke ez dixwazim wekî du gotine bişên me ji heçî rêxistina re heçî heyatê me yê siyasî yê însanî yê Yê weke dibêjin munezematê xeyrî we na. Li berî her tiştî însanê kurd terbiye bikê. Ên terbiye bikê diçe û çavîyî vekê. Heqê te vaye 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 înşallah min dî berî ez derkevim bê ku min ênîha kiriye. Qarpikan bigire bi vê qayî te digot min fehm kiriye te ewa min kiriye. Bêyî vê ez bawer kim nayê. Mamoste Raed Hisên tu mêvanê me bû îro li stûdyo.